سۆران سێ گۆملەکە ژمە وێدا ترشیە خوارتە پێشتا چییە ماڵەوان ئاوە بە چ سۆران چ گۆران چ کورمان چ زازا هەر هەبن هەر بژین ماڵەوە تەماشەوان هێژا ماڵەوەژیاوە ئەم گیشتە دابیا وێ بەرنمێژی دوێ بەرنمێدا هێمن ئۆمەر زانینگەها سۆران mêvanê me bû em li ser edebiyata سۆرانی disekinin lêbelê dibêm qey wextê me hêmaye em hinekî jî sohbet bikin û sa eşere ji min re hat tiştekî te dixwast te bigota uzlet û muslihitî ew dikari bêjî yani mehwî em nabê wisa bêjin mehwî kesekî wisa bûye ku tinê mijûlê tesewufê bûye û mijûlê îrfanê bûye û li hucrekê bûye û hîç na belkî ew jî weke xelkê din dewrekê muslihê wî hebûye rexnê xelkê kirdiye heta malbata qadirîn ku qadirî ku digel berzindiyan jî digel neqşbendiyan jî navberê wan nexweş bûye lê mehwî weke take ku şexsetekê lê muslîhatî zêde kirdiye û baş e eşaret hat got karî bi qedînî merdik bilema gotin dirêj kir belê temaşevan hêja sêv hatin ji cennetê yek para min yek para Nesîm yek jî para Hêmîn dibêjim heftê dinê em her sêga ji binaveda bi xatirê ve